Li piştî hevşaradara bajarê mezina Wanê Bediya Özgökçe Ertan ji kar hate dûrxistin û li şûna wê qayûm hat diyarkirin li bajêr xwepêşandanên şermezarkirinê hatin lidarxistin. Parlamenterên Partiyên Demokratîkan Gelan HDP'yên Herêmê hevşaradarên ji kar hatine dûrxistin, nûnerên rêxistinên civakiyên sivîl û hejmarek welatî ser cihda Cumhuriyetê hatin ba hev û xwastin daxuyanî bidin çapemeniyê. Lê polîsan destûr neda û li ser vê yekê komê jî ber Parka Sanatê dest bi çalakiya rûniştinê kir. Hêzên ewlekariyên jî müdahaleyên wan kir. Piştî müdahaleyê çalakî li tevahiya navenda bajêr belavbû û di navbera rûnişvan û polîsan da pevçûn derket. Polîsan bi ava şit, bombeyên gazê û jopan müdahale ser komê kir. Kesên piraniya wan ciwan jî bertek nîşanê helwesta polîsan da. Di encama müdahaleyê da hejmarek welatî birîndar bûn û 25 xwepêşandan hatin desteserkirin. Çalakiyên protesto heta ev rapor dihat amadekirin hê jî berdevam bû. Hêjayî gotinê ku li Wanê piştî hewildana darbeya 15 tîrmeha 2016 vir ve her meh çalakî û xwepêşandan tên qedexekirin. Tevî ku qedexe ji hizar rojan borî cara yekê ye ku li Wanê çalakiya wiha berfirah û girsehî tê lidarxistin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.